Keç û xwişk û birayên şehîdan a herêma Efrînê, em bi wesîla çarê Nîsanê rojbûna Rêber, Rêbera Serdem Abdullah Ocalan, çarê Nîsanê 1949 li gelê xwe û gelê cîhanê pîroz dikin. Wekî ku di rûpela dîroka mirovahiyê de tê zanîn ku di her qonaxa dijwar ên demê de şahidiya derketina rêber mezin dikin. Dema ku zilm û neheqî zêde dibe û mafê gelan û civakan ji aliyê padîşah û desthilatdariya zalim ve tê û windakirin û nirxa mirovan ji perspektîka hêza desthilatdar a ku xwe dispêre çanda çînatê dadikeve asta herî nizm. Li hemberî zilma zalim, sultan û hêza xerab ên dîrokê de rêberê mezin ê îhlakî milîtanê derket holê. Ku meşa dîrokê veguherin serdemeke nû û şopa têliyên va mezinê va mezinan hî di biriya biriya bîra dîroka mirovahiyê de ye. Rejîm û yên li ser îmkanî û vîna gelan xwedî hêz in, ji ber ku Rêber Apo 25 sal in li di tenê tena serê xwe di zindana Îmralê de têk diçe û bi li ber xwe dide. Her wiha em bang li mirovên xwedî wijdan, derdorên demokratîk û civaka mirovan dikin ku bi mezinkirina têkoşîn û çalakiyên xwe ya demokratîk erka xwe ya exlaqî pêk bînin û ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di her qada de ruhê şoreşgerî nîşan bidin. Di hemanê de hemanê ku Rêber ji esaretê derkeve. Azadiya Rêber Rêbertî azadiya tevayî civakê ye.